Di şerê navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ yê li bajarê Kobanê, yekemîn pêşmergê Kurdistanê çû ber dilovaniya Xwedê û tevlî refên pakrewanan bû. Pêşmergeyê bi navê Zêrevan Ekrem Ebdulcebar Mzûrî, xelkê devera Diyana ye û di sala 2010 de tevlî hêzên pêşmerga bûye û di pazdehê meha yekê 2015 derbasî bajarê Kobanê bû, da bergiriyê di ber xaka Kobanê de bike û bi guleyekê hat birîndarkirin û hat veguhestin li xista Ruhayê û li wî bajarî çû ber dilovaniya Xwedê. Termê pakrewan Zêrevan Ebdulcebar Mzûrî hat veguhestin bo Herêma Kurdistanê di mabera Îbrahîm El Xelîl de û li gundê Diyana hat binaxkirin. Hesba ku birayê şehîd Zêrevan Ekrem Mzûrî ku dûkenê li çeperê şerî bi destê dijmin hate şehîdkirin, ku yekemîn şehîd e li Kobanê hate şehîdkirin, cihê serbilindiyê bû min. Ez û birayê xwe em sê mayîn, em her sêk dihazirîn em jî li şîna wî şerî bikin û şehîd bibin li pênav xaka xwe û li keramet û şerefa xwe bergiriyê li xaka xwe bikin. Cihê serbilindiyê bû me dîrok em dirêjê bi rêbaza xwe bidin, rêbaza Partî û Barzanî, çi li Kobanê bî, çi li Şingalê bî, çi li her cihekê bî em dihazirîn berevanî li xaka xwe bikin. Em wekû binemala şehîd Zêrevan Ekrem em xwe bi şerefmend zanîn ku ev rûkenê em wekû xelkê Başûrê Kurdistanê yanî xwîna xwe dibexşîn û diçin Bakurê yanî Rojavayê Kurdistanê xwe xwîna xwe dirêjîn û xwe dikeyne şehîd û xwe dikeyne çeperek bo bo berngarbûna teroristê DAIŞ Rojava û xelkê Rojava jî kelnefs dubare têtin li Şingalê û li Başûrê xwe dete şehîdkirin û xwîna xwe dirêjît. Eve berhemeke ewîş ev berheme li berhemê rêbaza Barzanî ye, cenabê Serok Mesûd Barzanî ye ke çepereke ev çepere salha sal xelkekê nehez çeperek danay. Ev çepere serperiştiya û û li ser pêş evêdiya cenabê Serok Barzanî îşala ev çepere hate rixandin û hate ev wekû dibêjin ev evêdiyeke wextê xwe kesayek sibî ku danaye û damezrandiye. Bû parçe parçe Kurdistanê înşallah ji ev rûwê ve li hîmeta cenabê Serok Barzanî û xwîna genc û xurtê me yê Başûr û Rojava înşallah ew çepere namînît û Kurdistan dê bîte yek. Nisbet şehîdbûna Zêrevan Ekrem Mizûrî ket ket kurê birayê min yekem şehîd e li Kobanê hate şehîdkirin ser xaka Kurdistanê bû ewey biçît bergiriyê li xak û xak û welat û xelkê xwe biket. Em şanaziyê ve em em şanaziyê ve mêz deyne vî şehîde. Ev e ne şehîdê me yê êkê ye û yê duyê yê sê ye. Mamê min şehîd e, birayê min şehîd e, birazayê min jî şehîd bû. Em hîvîdar in bi Xwedayê mezin ku wê ew merteba bi zêrevan bexşî, bibîte rizqê me jî li ser axa xwe, li ser namîsa xwe, ser xak û welatê xwe me bergirî kirî. Yekemîn pêşmergên Herêma Kurdistanê li Kobanê diçê ber dilovaniya Xwedê û tevlî refên pakrewanan dibe û di vî sînorî re tê veguhestin ji Tirkiya bo Herêma Kurdistanê. Cemîl Osê, Ark, Sînorê Brahîm Xelîl.